Di destpêka operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê da û ji ber giraniya pevçûnan xelkê bajêr neçar man got koçber bibin û piraniya wan di kampên ji aliyê xweseriya demokratîk ve hatî avakirin bicih bûn û ji bo xelk vegerin malên xwe grûpên pispor dest bi rakirina mayîn û teqemeniyên ku jiyana sîvîlan dike xeterê kir. Grûpên rakirina mayînan taxên Meşleb û Sînaiyê bi temamî paqij kirin û piraniya kolanan hatin vekirin û êdîr û neştvanên her du taxan dest bi vegerê kirin. أنا صار لي 3 أيام راجع من البلد. Ev sê rojê min got vegeriya me tev de wêran bûye bêhna genî bera te. Dengê me jî çû ji tozê. Malê me tev de wêran bûne. Dije bombene û em nemawêrin qedehek av jî hilgirin. Ji ber pevçûnan û êrişên ezmanî herwiha teqemeniyên Daişê beşek ji malên sîvîlan wêran bûn. Lêşîniyên taxên paqijkirî tevê wêranê jî vedgerin û dest bi serrastkirina malên xwe kirin. Şîniyên Reqayê ji dengê Amerîka ra behsa rewşa jiyana xwe kirin û zehmetiya li pêşiya wan di van şert û mercên zehmet da û diyar kirin ku pêdiviyên jiyanê li gel wan tune ne. Dive got alîkariya mirovahî ji wan re were ta got jiyan ji nû va li Reqayê were berdewam kirin. في دمار في خراب. وێرانی هەیە کەبلên elektrîkê li erdê ne her tişt wêran bûye em mecbûrin divê em vegerin û bijîn ma em ê çi bikin. Tiştî operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê bi dawî bû niha operasyona paqijkirina mayînan û teqemeniyên got Daişê li pey xwehîştî hat destpêkirin. Herwiha kar û barekî mezin pêwîst e ta got xelkê Reqayê karibin vegerin cih warê xwe û jiyan ji nû va vegere vî bajarî. Piştî paqijkirina mayînan û vekirina rêk û kolanên taxên Rojhilatê bajarê Reqayê hîro Hêzên Sûriya Demokratîk rê li pêşiya xelkê vekir got vegerin ser malên xwe. Mehmûd Balî, dengê Amerîka, bajarê Reqayê.